Ne tenê xelkên Bakur û Rojhilatê Sûriyê vê gavê li bendava Tişrînê ne. Tiştekî balkêş vê gavê li wê derê tê dîtin, bi taybet ku Elewî ji herêmên perava Sûriyê hatine û berê xwe dane bendava Tişrînê. Ew dibêjin ku gerek rê li ber êrîşên Tirkiyê li vê derê were gotin yan jî girtin, her wekî dibêjin ku eger navnîşaneke mirovahiyê hebe ew jî li cem gelê Kurd e. Em jî wek beşek ji van pêkhateyan me berê xwe daye bendava berxwedanê ji bo parastina ax, av û kehreba xwe. Em hemû pêkhate yek in û bi îrade ne li dijî hemû êrîşan li ber xwe didin. Me berê xwe daye li vir ji bo parastina bendavê ji êrîşên dagirkeriya Tirk. Em hemû êrîşên dagirkeriya Tirk şermezar dikin. Heger mirovayê hebe ew jî li cem birayê me yê Kurd e. Bi taybet di danûstandinên wan a bi Elewiyan re. Ji ber ku me tiştek xirab ji wan nedîtiye. Em wek bira ne, em rastiyek dibêjin.